Amaca me ji vê seredanê me wek Komala Xwendkarên Kurdistanê Liqê Dihok me tîmekê xwebexş pêkînaye ku ev rûke me seredana bajêrê bijîn qeza Berdereş kiriye wek piştevaniyek bo hevalên me komîta Berdereş. Em dê li nava bazarê bijîn Berdereş gerin û nava gerek û kolana dê gerin. Lîsta Hevpeymaniya Kurdistanê bernameyê de deyne ev xelkî û kandîda me ya vê menteqê Îman Xan ku jimarayê 26 e. Belê kar û çalakiyê me dirêje dê pê te dan hekî xwedê hez kir heta roja dengdanê dibêjin bajêr bajêr ev rûke li Berdereş sibayê li Akrê û ev seredane dê berdewam be. Amac ê me ew e ku bernameyê me yê lîsta Hevpeymaniya Kurdistanê bo xelkî bideyne rû ku bo çar salê dibêt di Parlemanê Iraqê.